هێزن ئەولەکاریە هەندورین یا باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریە بە مەراسیمەکە بە هەیبەت لە شەهیدلکە شەهید دەلیل ساروخان یا باژارێ قامشلۆ شەهیدەکی خۆ ئوغڕکردن. بە سەدان خەلکên herêmê di merasîmê de beşdar bûn û şehîdên xwe oxirkirin. Di destpêka merasîmê de deqeyeke rêz li ser giyanê şehîdan hate girtin û tê de geleka xaftin hatin kirin. Di encama êrişên dewleta Tirka dagirker lê dijî gundê Til Hebeşê girêdayî navçeya Amûdê de endamê hêzên ewlekariya Hondurîn Mihemed Ehmed Kindo yê ji pêkhateya Ereb şehîd bû. Şêwirmendên siyasî û endamên Kongra Star li hemberî êrîşan nerazî bûn û bertekên xwe ji Rojava TV re nîşan dan. Yani devleta dagirker ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwast yani pir hêviyê wî hebûn yek jê tinekirina gelê Kurd ji herêmê az duwa yani binpêkirina avakirina rêveberiya xweser û valakirina herêmê ji hemû xelkê wê ê eslî gotê jiyan dikin û ji bo xwe wek deverekê bida şoxlandin dagirker bikiraya û hinek xelkê xerîb banya lê cî bikiraya. Lê ev bûyerê vê dawî qewmîn bi pêşengtiya YPG YPJ û Qesedê û berxwedana gel a pir mezin hat kirin. Ev qese pîlan vala derket. Devletê me tê hedef girtin, hevalê me tên hedef girtin. Lê em ê destek nedin devleta Tirgo îro derbasî xaka me bi îro hemê kiryarên çi qirêj hebe îro li ser xaka me tê meşandin. Lê em ê jîkê em söz didin rojane bixwîna şehîda got em ê li ser piya bin got em ê berxwe bidin tekoşîna xwe berxwedana xwe.